Belê yekser ez ê berê xwe bidim mêvanê xwe birêz Xalid Ehmed mamoste li dibistana Perwer li Dara Şikranê ji bo ku bizanibin kêşeya wan ji kengî ve dest pê kiriye. Bila ez zanyariyan di vê derbarê de jê wergirim. Birêz Xalid hevdema te baş be. Eger tu ji me re behsa kêşeyê bike ji kengî ve ev kêşe dest pê kiriye û we mûçeyên xwe wernegirtine kerem bike. Belê spas. Rêz û silav bo temaşevan Arkê. Serçava. Bi rastî ev kêşeha ji destpêka sala çûyî ve ya xwendinê 2019 ew munezematê rêkxirawên navdewletî awa arîkarî da lê arîkarî par qut kirin bi rastî. Ew arîkariya da jî 250 dolar bû. Birîn ew arîkarî hikûmeta Kurdistanê jî bi rastî ew êna mûçeyên werzê yekem dan yanî sê meha pere dan. Ji meha dozdehê ve heta wekû ewro ti mûçe newergirtine mamosteyan. Ew kêşe jî îro du kêşe li mektebê me hene bi rastî. Ne mekteba mektebê Dare Şikranê tenê ne. Yanî him kampa Gewregosk heye, him kampa Qoştepe heye, Basirme heye, mektebê navê Hewlêrê hene, taybet bi penaberê Rojavayê Kurdistanê ne. Baş birêz Xalid, çend dibistan li kampa Dara Şikranê hene? Tu li xwe tu li Dara Şikran tu dimîne. Eger çi me re behsa hejmara mamosteyên ku li wê dibistanê kar dikin, çi me re bêje hejmara wan çend in? Belê sê mektebe hene û tevo rewdakê jî û mektebek sanewî jî heye. Sanewî vekiriye yê dozdehê lê yê dî girtî ne, girtî me. Sefê yek û du ew karîbûn berdewam bikin wekû hikûmeta Kurdistanê, wekû mektebên Kurdistanê lê mamoste rawestehan bi rastî. Karê xwe rawestandine ji bo ku Çend mamoste karê xwe rawestandin we îro di daxuyaniyekê de we paykota dewamê we kir we ragihand. Hûn çend mamoste we paykota dewamê kiriye? Belê destpêka vê hefteyê 24ê vê mangê mamosteyan rawestan karê xwe rawestan 111 mamoste ne. Ew girêbestên munezemata bûn. Baş, heta Ew karê xwe rawestan ji bo tu arîkarî bi wan re nebûwa. Heta wekû vê kêlîkê ji vê saetê tu arîkarî bi wan re nebûwa ji heyva yek 2020. Yanî we muraceat tu aliyekî kiriye? Hûn li wan vegeriyan in? We kêşa xwe ji wan gotiye, bersiva wan çi ye? Em li gelek ciha vegerane. Belê. Em li gelek cihata vegerane li mudîriya am li wezaretê dibêje tu arîkarî li cem me nîne em tu malî li cem me nîne em bidine we heta munezematin rêkxirawin însanî navdewletî werin arîkariya we bikin. Baş. Birêz. Ew perê û moçeyê ku wergirtî jî me par sê manga ew jî hikûmeta Kurdistanê ji cem xwe daye. Ew dibêje malî îtîmad li cem min nîne ez nikarim. Baş, we îro paykota dewamê we kir. Heta kengî mamosteyên penaberên Rojavayê Kurdistanê yên ku li kampa Darişikranê dimînin yên ku paykota dewamê kirin. Heta kengî hûn ê berdewam bin vê paykotkirinê de? Mamoste dibêjin heger tu eqdê me, tu girêbestê me xuya nekir, ti aliyê re çi munezeme, çi terbiye, çi aliyê arîkariya me bike, Berdewama dewama me jî ne diyar e yanî baykotkirin jî ne diyar e heta ti demê çi wextî ye ew jî ne diyar e. Baş e piştî. Em naxwazin ew ew gunhê va xwendevana va qotabiya yanî bimênê sekinî bo moçeyekê ne moçeya ew xwe navê ne moçeya arîkariya 250 dolar e. Ew jî hatiye rawestandin baş e ew mamoste ew xêzan xwe bi çi xwedî bike îro nanê zaroka xwe ew mamoste ji ku derê bînê. Baş tu dibêje mamoste naxwazin gunhê van xwendekaran van şagirtan têxin histê xwe de. Baş e piştî ku ev mamoste karê xwe sekinandin dibêjin em ew nema dest bi karê xwe dikin heta ku mûçeyên xwe wernegirin. Xwendekar çi dibêjin, malbatê xwendekaran vê derbarê de çi dibêjin? Belê ev gunhê ha ne mamoste tenê karin rajnê de. Mamoste tenê nikarin rajnê de. Wezareta Terbiyê heye, munezematê xêrxwaz hene, aliyên peywendîdar hene li Kurdistanê de. Encûmena Niştîmaniya Kurd heye li Tirkiyê, mumesiliya wa heye li Kurdistanê. Bila bi her cîhetekê tewasilê bikin yanî. Ewro belkî Wezareta Terbiyê belkî nikarî ev va mûça temîn bike, va rewatiba temîn bike. Lê ew munezemat UN, Mufewediya Samî, UNHCR karibê karibê va mamosteyan bi ratib bike, bi arîkarî bike, va xwendevana bi arîkarî bike. Îro îro baş e, îro mekteb vekirî jî bê kêşeke dî heye. Ew kêşeya perwerda elektronî bi xelkê kampata re nabe. Malbatin hene ew wesaîlê tîqenî û elektronî li cem wan peyda nabin. Malbatin feqîr in, enternet nîne. Yanî malek heye sê çar zarok mendal qutabî di malê de hene. Baş e yek cîhaz di mal de nîne wê çilo fêr bê bo bo xwendinê. Tevî ku tevî ku mamoste herine dewamê jî kêşeya kêşeya fêrbûna elektronî heye. Ji par ve qutabiyê me dewam nekirine. Qutabiyan navê xwe ji bîr kiriye, navê xwendinê ji bîr kirine, tîpên xwendinê ji bîr kirine. Yanî ev jî kêşeyeke mezin e bi rastî. Em hêvî dikin ku cihên pêwendîdar guhê xwe bidine van penabera, taybet taybet munezematên duwelî. Ji ber ew ku karê wa ye, kar dikin ji bo penaberan. Wexta kar nekin ji bo penaberan, destê xwe ji penabera bidin alîkî, rêkê me jî hene em em bi wan re kar bikin û em dewamê xwe bikin. Belê, em hêvî dikin ku ev kêşe zûtirîn dem de were çareserkirin. Zor spas ji bo mêvanê me Xalid Ehmed, mamoste li Dibistana Perwer li kampa Dareşikranê. Zor spas li ser amadebûna te.